Li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê tu devê kê vedikî ji te re behsa derketina derva dike. Bi taybetî Ewropa. Yanî hesab bikin dema ku derdikevin yanî mirinê, berê xwe didin mirinê, mirinê didin ber çavê xwe lê dîsa jî malê xwe difiroşin, erdê xwe difiroşin, xanê xwe difiroşin, zêr difiroşin, dibêjin çi dibe bila bibe em dixwazin herin Ewropa. Şerê navxweyî li Sûriyê ku ji sala 2011 ve berdewam dike, wiha kir ku xelk li welatê xwe nemîne, ji welatê xwe bireve. Li gorî amarên hikûmeta Sûriyê 80% ji pijîşkan, doktoran û 50% ji endezyar û mamosteyên zanîngehan koçberî dervayî welat bûne. Binêrin, tenê li Almanya 5000 doktorên Sûrî hene, di nava wan de gelek Kurd in. 13 salên şerê navxwe û rewşa aboriya xirab li Sûriyê bûne sedema koçkirina hejmareke zêde ya ciwan, zana û pisporan. I used to swim here when I was a child. Dema ez zarok bûm li vê derê me levanî dikir. Me li wê yarîgehê futbol dilîst. Bi baweriya min yarîgeha futbolê yarîgeheke biçûk e. Min li gel pismam û cîranên xwe û her kesî dilîst. Me ji hilatina rojê heta avabûna wê dilîst. Milmilaneya berdewam, nebûna ewlehiyê û dûrketina asoya çareseriyê, rê li ber hêviya ciwanan li wî welatî girtiye. Lewra hêviya xwe di koçkirinê de dibînin. Ew der Idlib e, ha li wê derê ye. Heta ti artêşek jî li wê derê nîne, tenê xelk in. Rewş xemgîn e, gelek zarok in, jin û kesên bêtawan hatine kuştin. Karesat li wir çêbû. Xelk bê tawan wekî me li wê derê dijiyan û ji nişka ve mûşek li wan ket, karesat qewimî. Ez li malê asê mam. Rewş metirsîdar bû. Ji 2016 û heta niha berdewam e. Bi rastî şert û mercên aborî sedema serekî ya koçkirina xelkê ye. Li gor hikûmeta Sûriyê heta niha ji ber şerê navxwe û rewşa aboriya xirab 80% pizîşkan û 50% endezyar, pîşekar, pispor û mamostayên zanîngehan bo derveyî welat koçber bûne. Lolo Xan, Rûdaw.